Cinavên uçan a radyoya denge gelden başgodarên hêja îro 6 Haziran 2024 pênşem li Brükselê saat 9 amedê de em ê nûçeyên serî pêşkêş bikin demdema azadiya rêber Apoyê. Roja şerefe, roja haysiyata gelek burada. Heger em serê xwe bitewînin, bila bizanibin wê ribe sibê roj, wê bi xîreta gelek Cîkê li dijî desteserkirina vîna gel banga têkoşînê topyekûn kir. Civaka İslamiya Kurdistanê cîk bi peyamek nivîskî desteserkirina şaredariya Colemêrgê û dîlgirtina hevşaredar Mehmet Sıdık Akı şermezar kir. Cîkê anî ziman ku desteserkirina vîna gel ya li Colemêrgê êrişa li dijî mav û vîna demokratîk a gelê Kurd e. Ji pêwîrê girtina hevşaredarên hilbijartî û tayinkirina qeyûman bêhukûkiye û êrişa li dijî gelê Kurd e. Ev dagirkeriye desthilata faşîst AKP MHP destura bingêniya Tirkiye bin pê dike. Cîkê diyar kir ku desteserkirina vîna li Colemêrgê di heman demede desteserkirina olî ye. Êrişeke eşkeriya li dijî ol û çanda gelê Kurd e. Rêz negirtina îradeya Kurdan ji têwatiya bêrêziya bawerî û nirxên olî. AKP MHP û şefê dîktatör Erdoğan soza turnekirina hemû destkeftên gelê Kurdan e. Em bank li gelê xwe Müslüman sazî kez û saziyên demokratîkên li Kurd a İslam rast pejirandine diken divê li dijî van zaliman rabin serpiyan û têkoşînê bikin. Hevserûka Giştiya Dem Partî Tülay Hatimoğulları got hûneyên nikaribin qeyûman mayînde bikin. Tülay Hatimoğulları dû li Colemêrgê axivî û got desthilat AKP derveyek siyasî kiriye. Walî, Wezîrê Karên Hundir û Wezîrê Karên Adaletê pêşengiya vê derbeyê dike. Qesrê fermana derbeyê daye. Tülay Hatimoğulları balkişan ser daxuyanên desthilatdarî AKP MHP'yên derbarê nermbûn û destura bingên ya nû de û got desthilatdarî behsa destura bingên ya demokratîk û pêvajoya asayîbûnê bike. Lê me dît ku ev pêvajû mehekê jî ne domand. Ev desthilatdarî ne meşruye, ev desthilatdarî dijminê mirovanî ye, dijminê demokrasî û dijminê gelane. Bila zanibin ku AKP hem li Herêmê hem jî li Tirkiye ve partiya tabeleyê. Hatimoğulları diyar kir ku ev welat qeyûman naye îdarekirin û got gel bi biryarek ku li ser bingeha demokratîk têkoşîna xwe bidomîne. Gel li ser bingeha demokratîk maf û heqê xwe yê qanûnî bikartîne û li dijî rejima qeyûman derdikeve. Rejima qeyûm ve ticarî bi ser nekeve. Divê hûn jî îradeya gel re rêzê bigirin. Divê şaredar ji aliyê meclisa şaredariya ve be hilbijartin. Divê qeyûmê destê xwe ji ser şaredariya me bikişîne, destê xwe ji ser gelê Colemêrgê bikişîne. Nöbeta gel aliber şaredariyan du roja duyemîn de li dijî tayinkirina qeyûm ya li şaredariya Colemêrgê li şaredariya Dem Partiyê yeni Kurdistanê çalakiya nöbetê du roja duyemîn de berdewam dike. Li Amedê li ber avaniya şaredariya navendî 13 şaredariyên navçeyan çalakiya nöbetê tê birêve birin. Hev şaredar endamên meclîsê û gelek nûnerên saziyên civakî tevlî nöbetê bû. Li Sêrtê jî çalakiya li ber şaredariyê du roja duyemîn de dewam dike. Li Misircê û ziyaretê jî çalakî hatin destpêkirin li Êlihê jî çalakî du roja duyemîn de li ber şaredariyê dewam dike. Rêxistinên civakî û nûnerên partiyên siyasî tevlî çalakiyê bûn. Di çalakiyan de bênaber duruşum hatin derskirin. Hukuknaz Çelik got tayinkirina qeyûm sûce. Ji parêzerên Büroya İstanbulê Feyzî Çelik ji anefera axivî got tayinkirina qeyûm li ser şaredariya Colemêrgê dijî destura bingehîne. Li gorî destura bingehên eger şaredariyek bê girtin yan jî bikeve ber lêpirsînê, Wezîrê Karê Hundir dikare bi rengekê demkî ji wazifeyê dûr bike. Ev jî demkî ye eger yê ku ji wazifeyê hatiye dûr xistin bê guneh be cardin ve digere ser karê xwe. Lê em dibînin ku îro walî hatiye tayinkirin ev ne qanûnî ye. Diviya bû li nava meclisa şaredariya hilbijartin bêkirin û vekîlê şaredar bê hilbijartin. Destura bingên eşkere û zelal vê dibêje. Şaredar jî dikare vê mijarê bibe ber destê dadgeriyê û daxwaza rawastandina qeyûm bike. Parêzer Çelik anî ziman ku li Tirkiye dadgerî bi her awayî ji aliyê AKP MHP ve hatiye dorpêçkirin. Dadiyên Tirkiye êdî dadgeha destura bingehî nas nakin.
destlatari AKP me beledici kanuna kar dike vekiri û bi kîndarî nêzîkî Kurdan dibe û naxwaze Kurd xwe birêve bibe. Parêzer Feyzî Çelîkerî dawî got li Colemêrgê mafê hilbijartinê û hilbijartin hatiye desteserkirin. Mafê mirovan heye ku li hemberî vê yekê nerazîbûna xwe yê demokratîk nîşan bidin. Tayînkirina qayyum li dijî hukûqê qedexeya ku walî li ser nerezbûna demokratîk daniyê jî li dijî qanûnê ye. Roja şerefe, roja haysiyata gelek kurda. Heger em sere xo bitawînin, bila bizanibin, wê ribe sibê roj, wê bixîreta gelek kurda. Belgedarên Nêcagerlayên Azadiya Kurdistanê li qada berxwedanê ya herêma şehîd Delîl a Rojavayê Zapê bi teknîkeke taybet 5 çalakên cuda li darxistin. Navenda ragihandûnên çepemeniya HPG Diyarkerk û Gerlayên Azadiya Kurdistanê li hemberî dagirkeran bi teknîkeke taybet 5 çalakî li darxistine daxuyan ya HPG wiha ye. Gerlayên Azadiya Kurdistanê di 4 û 5 Hezîranê de li qada berxwedanê ya şehîd Delîl a herêma Rojavayê Zapê li dijî dagirkeran bi teknîkeke taybet 5 çalakên cuda li darxistine. Gerlayên Azadiya Kurdistanê derbe de li ser derbe li hev dagirkerandan. Taqînên mezin ên li mewziyên dagirkeran bi kamerayan hatiye qeydkirin. Gerlayên bi teknîkeke taybet di saat 22:20 deqeyan de li dagirkeran girê Amediyê xistin. Wek di dîmendê jî dibînin gerîla wek virûseke li barekîha dagirkeran dixe û wan tarûmar dike. HPG ragihand ku wê di agahiyên berfirê ên çalakiyan pişre biraya giştire were parvekirin. La Avusturya 23 kesan name ji spîtiyê re şandin. Nameya ku ji bo serokê spîtî Doktor Miçer re hatiye şandin wiha dibêje. Weke endamên sendîkaya ku ji nûnerên geleksaziyên sivîl rêxistin sendîkayên karkeran, partiyên siyasî rêxistinên aştî û mafê mirovan, aktivîst, akademisyen, profesör, parêzer û rojnamavanan pêk tê em bangeke lezgîn li we dikin. Di nameyê de têgotin ku Birêz Abdullah Öcalan ji aliyê bi milyonan Kurdî ve weke nûnerê xwe yê siyasî û rewah tê qebûl kirin. Sû 8 mehen li girava İmralê ji aliyê dewleta Tirk ve dibin têjreke giran de têgirtin. Tirkiye divê têcida dijî mirovî ya li dijî mafê mirovan de li ser Birêz Öcalan tundiyê dike. Zêdetirî 3 salin tevî malbat û parêzerên wê nahêlin pêdîviya wî bi cîhana dervere çê bibe. Divê demê de Tirkiye hewl da girava İmralê veguherîne darbesteke. Ev rewşa nehukukî bandoreke mezin li gelê Kurd dike. Weke spîtî maf û berpirsyariya we heye ku Tirkiye ji di nav de hemû girtîgehên dewletên peymana xwe îmze kirine ziyaret bikin. Derfetên we hene ku hûn biçin girtîgeha İmralê û bi Birêz Öcalan re têkiliyê deyînin û fîkkarên raya giştî ji welê rakin. Daxwaza me ji we ew e ku hûn li gorî xala siyemîn a destûra Konseya Awropayê tev bigerin. Birêz Öcalan hemwelatiyê dewleteke endamê Konseya Awropayê û 25 salin ji mafê xwe yên bingehîn bi taybetî jî 3 salin ji mafê hevdîtina parêzer û malbatê bêpar hatiye iştin. Em daxwaz dikin ku hûn demil de şandeyeke bişînin İmraliyê û bi Birêz Öcalan re hevdîtinê bikin û derbarê tenduristiya wî de agahiyê bidin. Divê hûn hewl bidin ku Tirkiye erkê xwe yê weke endameke Konseya Awropayê bi temamî bicih bîne. Evê bibe alîkar ku pirsgirêka mafê mirovan a giran çarêser bibe û fikarên bi milyonan Kurdan çarêser bike. Ev jî dikare rihê lihevkirinê ku ji bo çarêseriya aştiyanê ya pirsgirêka Kurd li Tirkiye zindî bike. Têcîta li ser rêbera polîser tevaya gelê Kurdê welatiyên Seyid Sadık derbarê têcîta li ser rêbera Abdullah Öcalan de ji ajansa Rojnivîsê axivînin gotin têcîta li ser rêbera polîser tevaya gelê Kurdê. Divê gelên Kurd û hemû partî aliyên siyasî li dijî vê têcîtê helwest nîşan bide. Hawar Mehmet Diyarkerk û têcîta li ser rêbera po li ser tevaya gelê Kurdê û got ji bo ku fikir û felsefeyê rêbera po belav nebe têcît girantir kirine. Dewleta Tirk fêmkiriye ku belavbûna fikir û felsefeyê rêbera po roj bi roj mezîtir dibe. Rê jî ew kirine nava tirseke mezin. Ji ber vê yekê divê gelê Kurd partiyên siyasî teva li dijî têcîtê têkoşînê bike.
هوار محمد بالکشان سر تیکوشین و برخودان گرلین آزادی و گود سر توای کردان کمپلیک مزن هیا دولت آتر 100 کیلومتری کتیا خاکا باشور کردستانه ev dagirkiriye tene gerleyin azadiye ledici dagirkiriye şerdike. Ve gele here merabe Serbiyan u destek ebide berxodana gerilla. Havar Muhammed Heri Davi Gud ve PDK demilde xata hıyanet eve gere. Devlet atır bu Armanca peykarına misakimili hareket dike. Ve PDK ve rastiye bibine u film dike. Volatiye bina ve araz gül sarjı Gud felsefe reberapo çareseri hemik pırskireken ruşata navin u Türkiye'ye. Peyüste civak hemu azadi khas partiyen sosyalist u komünist, komen feminist u hemu partiyenden ve erka ahlaki u muruvi raben. Zaxteli ser devlet atır ku devletinden en ku destek edidin ve tecide bağvayke ciddi bidin meşandın. Ciberku çareseriya ruşlata navin u kurdan de fikir felsefe reber apode derbastı be. Girtiyen PKK و پاشکه حتی که ام آگاهی جریبرتی آخواه بگیرن و چالاکی ام بدومه گرتیyen PKK و پاشکه ده پیام آخواه ده و ها گوتر ev زیدتری 3 سالان ان روی برا پو آگاهی ناگرن ev نه روشکه جریزه میناکا و سیستماتیش ده یال امرالی لتو دره جیهانی نینه 27 مجدار me pengavekenu ya berxwedan pêşwazî kir ji wê demê me berxwedana me didome Wezareta Adaletê ya Tirk li ber çavê tevaya cîhanê derewan dike dibê jê li îmraliyê têcît nîne wek girtiyen PKK û paşkê heta em agahiyeke ji rêberê xwe bigirin wê çalakiya me ji bidome divê gelê me vê bêhûqî qebûl neke û li her derê dengê xwe hîn bêhtir bilindtir bike Lesu se jirengirdi cezayê hücrê hat birin lêgetika jirana Bakırköyê di 26 Çilê 2024 de di bir navê lêgerînê de bi ser du qewşîn jinan de hat girtin. Di lêgerîn de nivîs û daxwaznameyên girtiyan hatiye de seserkirin. İdareye girtike îtakir ku amûr li qada hevxwarin û ji ber vê li sû sê jirengirtî di navbera 11 û 13 rojan de cezayê hücrê biriye. Girtiyan diyar kir ku ev amûr ên wanin û ji bo vê daxwaznamedan. Li îdareye îtakir کوهن آمور این همو گرتیانه او خواست جزا بگشتی ببرین. جن لبر و بریار راپون اون جبو اعتراض سر لداتیه جزا گیران آیه که باکرکوه دا. لبل دادگیه جزا گیران جزایه هاتو ببرین اره کر. Dayıka girtiği hatta ku tecrid neşhinin emeğe ne sekinin. Judayike nöbete adalete mücehir ülkerce anefere ahibi gud tecridli sergele kur zilmeke mezine. Tecrid süceli dışı mürvaniyeye. Hatta ku tecrid bidavine be abori serarasna be gel azat na be. Eğer em duhasın azat bevindi ve derin imraliye bene bekirim. Girtiği be haftayane be hızmen khore hevditin nekirine tevrirnüşten dadyan nabın. Malbat merak dikin haya mecrav şavanine. AKP jibu zilmeli gele kurt bike selle her rev rekas edide. Cezayir disipline edide muruvaki kunnu kare bi telefone jibak ve gelo çi süce disipline de kare bike. Haya gele kur ji her tişti heye edi bilistiken devlet ezane. Her uçayın me gundelme bombe dikin. Evladın me şehit dikin yanjı dikirin. Eğer tecid bidavine be evkar kirin ve devam dikin. Her uç heremeke me dagir dikin. Dayıka ülker bankla herkes kir ku denge faydedici tecide bilik dikin. Edi bese siyaset medarın dikirin, civan elme dikirin, kayyum mandatinin ser şaredar yerme. Sedebaban hem yan tecide. Bila tecid bidavi be gele Kurdistan'ı azat be. Tecid dedici gele Kurd zılma herimezine. Emeli girtigihan u li der ve li berxa bidin. Tekojin li kasele konferansı li dar bixejinin ciwan en tekoşer tekojin bi daxuyanê geragan bunu ku ev konferansa xwe di 29 Haziranê de li Almanya bajarê Kasele pêk bînin. Tekojin banga tevlî bûnê li jinan kir ku tevlî konferansê bibin û got wekê jinên ciwan ên li derveyê welatê xwe dimînin em li êrişê modernîteya kapitalîst rast tên.
Xwedî jiyaneke ji rêzê ya ji kar dibistan yan ji zanîngehê hene. Sistema zayendperest êrişên asnameya me ya jina ciwan dike hew dide me ji xwebûna xwe dûr bixe û em ji vê re dibêjin êdî bes e. Tekojin diyar kir ku îdeolojiya azadiya jinê ya rêberapo bi duruşma jin jiyan azadî li tevaya cîhanê belav bûye. Em bi vî rihî berxwederiyê têkoşînê dewam bikin û cîhanê biguherînin. Ji ber vê yekê jî em bank li hemû jinên ciwan yên azadî xwaz dikin ku 22 Hezîranê tevlî konferansa me li Kaselê bibin. Werin em di konferansê de bi hev re nîqaş bikin û di vê pêvajoya dîrokî de bi perspektîfeke xurt bi rola xwe rabin. Lêrîmensê duyemîn Mîrîcana çand û ciwanan a Çiyager hêvî tê pêkanîn. Mîrîcan bi pêşengeya ciwanên Kurdistanî yên Fransayê CKF li bajarê Rîmensê di nê Hezîranê de tê pêkanîn. Ciwanan Bank li Kurdistanên Ewropa bi taybetî Bank li Kurdistanên Fransa kirin ku bi coşeke mezin tevlî Mîrîcanê bibin û gotin Mîrîcana ciwanan ya Çiyager hêvî di çarçoya pêngava ji rêveraporê azadî ji pirsgirêkira Kurd re çarêseriya demokratîk de tê pêkanîn. Ciwanan destşan kir ku di Mîrîcanê de wê govendên herêmî yên Kurdistanê bên pêşkêşkirin û hunermend Bermalçem, Hozan Kawa, Nuarîn, Koma Samramis, Koma Erbene ya jinan û Koma Nûjen jî wê derkevin ser dikin. Belê gudarên Jemenûçên Serî pêşkêşkirin ana xatirê we derbaş.